Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu ve selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Min niyete ku ez mana suretê Qul Eûzu bi Rabbin Nasê ez bêjim. Ez hêvî ji hevala dikim ku bela bikin Xwedê Teala me tev dê bêxe ortaqê vê xêrê. Edresa wê jî Mala Sebrî Xelîlî. Suretê Nas digel Sureyê Felaq li Mekkeyê da ketiya. Şeş ayet a. Bismillahirrahmanirrahîm. Bi navê wî Xwedayê ku Rehman e û Rehîm a, ku rehma xwe li vê dinyayê li her kesî dike û Rehîm e ku rehma xwe di axretê de li ehlê îmanê dike. Qul a'ûzu bi Rabbin Nas. Tu bibêje ya Muhammed, bêje ez hevza xwe dikim bi Rabbê însana. Melikîn Nas û ez hevza xwe dikim bi Melikê însana. Îlahin Nas û bi Îlahê însana. Êdî ez hevza xwe dikim min şerril weswasil xennas. Ji şerrê wî waswasê ku xennasa ku paş dikeve. Yanî weswas ku hengî şeytan waswasê çêdike di dilê însana de her wekî navê wî bûwe waswas. Xennas wextê ku meriv zikrê Xweda dike, behsa Xweda dike, Xweda tênê bîra xwe wî çaxî paş dikeve ji meriv. Wextê meriv xafil dimênê heme dîse tê meriv. Ellezî yuweswisu fi sudurin nas ew şeytanê ku waswasê çêdike di qelbê insana de di singa insana de. Minel cinnetî wen nas ku ew şeytan ji hem ji cinna ye û hem jî ji insana ye. Alme ev sûreyê Qul A'ûzu bi Rabbin Nas yanî heqîqeten jî me bi xwe jî tecrûbe kiriya. Wextê ku mero dixwênê êvara mero razê moxilobata mero nabînê û meriv tê muhafeze kirin. Ey Muhemmed! Tu bêje ew pelîdê xapînok ku navê şeytan bi kurmancî pelîd e. Ew şeytanê xapînok û revok ku fikr û xeyalên nebaş û karên guneh di singê dilên mirov de peyde dike. Ew bi xwe jî ji periya ye, yanî ji cina ye û ji mirova ye, ji insana ye. Ez xwe ji nebaşiyên wî dispêrim Rebbê hemû mirovan ku xwediyê mirova ye û babetê perestiya wan e û layiqê îbadetê wan e. Rebbinasî wî wan afirandiye, wî wa çêkiriye, Rebbê insana ye ku wî wa çêkiriye, rizqê wan didê, bernamên jiyana wan di destê wî de ne. Hebûn û mirina wan bi fermana wî ya. Digel ku Xuda Xwedayê hemû kaînatê ya, gotiye Xwedayê mirova, bi vî hawayî hem rûmet daye wan, hem qedr daye insana wan, hem ji ber ku mukellef û muxatebên fermanên Xweda ew in, hem yê ku teklîfê Xwedê Teala ku li we hatine kirin ku ew in. Melikinnas xwediyê wan hemû kaînata ye. Hemû kaînat xwediyê wa Xweda ye. Ewî kaînat afirandiye wî çêkiriye lê bê bêxwedî bernedaye yanî ev weke ku ataîst dibêjin haşa ev kaînat Rebbê alemê wî bêxwedî bernedaye. Her tişt û her kes di bin hikm û nezareta wî de ye. Tedbîra hemû kar û barên wan ew dibînê. Îlahên nas ew Xweda bi tenê babetê perestiya bende ya, ew Xweda bi tenê layiqê îbadetê ebd a. Lewra ewî wan afirandiya. Hemû bendeyên wî ne. Têkiliya tu kesî di afirandina. û amadekirina bernamên wan de nîne ku bibe babetê perestiya wan. El-Waswasî kar û barê pelîd ew e, kar û barê şeytan ew e ku di dilê mirovan mirovan de weswasê peyde dikî. Wan dixapênê. Ji riya rast derdixênê. Yanî pelîdê îblîs ewil dixebitê berê hevalê xwe didê înkariya xwe de. Ewilî şeytan çi teklîfê li mero dikê? Ewilî dixwaze ku mero haşa Xweda înkar bike. Eger wisa nikaribe, eger ku şeytan nikaribe wênayê bike, îcar berê wî didê gunehên mezin. Berê wî didê gunehên mezin weke zinayê, weke qetlê, weke şirk, neûzûbillah. Eger wisa nikaribe di dîn de îdî bid'a, dîn de tiştê ku ne ji dîn in dibê wana çêbike. Xurafatan pê didê kirin. Eger wisa jî nikaribê gunehên piçûk nîşanî wî didê û jê re şîrîn dikê û hêdî hêdî pê didê kirin heta wî hînî gunehê mezin jî bikê. Temamen ji rê derxênê. Mene yanî beli tecrübe çawa ana mesaj têne telefona mero hinek mesajê qenc tên hinek yê xerab tên. Eynî wilo şeytan jî wilo Xwedê Teala ew quwet dayê de dikeve ser dilê mero û xeyala tavêje ser mîjiyê mero dilê mero xeyalê pîs. Ve imma yenzaganneke mineşşeytani nezgun festeiz billah. Rabbê Alemê di sûretê Araf de di ayeta du sedî de gotiya gotiya eger ve imma yenzaganneke mineşşeytani nezgun festeiz billah. Eger ku hinek xeyalê şeytan ku te ji riya başiyê te vegerênê Ji riya efûkirinê, ji riya qenciyê te vegerênê, te hefza xwe bike bi Xweda ji wî şeytanê ricmandî. Eger ji aliyê pelîd û îblîs zixtek bigihêjê te, ew tiştek nebaş di dilê te de peyde bike, tu heman xwe jê biparêze û bispêre Xweda, xwe bispêre Xweda. Gotiya El-Xennasî ew îblîsê pir ji pa re direvê. Dema bende zikr û perestiya Xwedayê xwe bi cî bênê, li jora wî diçê. Li zora wî diçê û hemen direvê û jê dûr dikevê. Gotiye pelîd hem ji cinaya hem ji mirova ye. Gotiye şeytan hem ji cinaya hem ji insana ye. Xweda dibêje ve kezalike cealna li kulli nebiyyin aduwen şeyatînil insî wel cinnî yuhî ba'duhum îlâ ba'din zuxrufel qewlî ğurûran. Rabbê alemê di sûretê En'am de Di ayata 112 de dibêje, Eynî vî şiklî me gerandî ji her pêxemberî re neyarekî ku şeytan e, şeytanê însî û yê cinî ku hinek ji wana îlhama didine hineka bal bi hev e û xeberdanê xweş ji hev re dibêjin û hevdu pê dixapênin. Yanî însanê neqenc bê û berê însana vegerênê ji riya qenciyê, ji riya heqîqetê, ji riya edaletê, ji riya Xweda, ew jî gorava şeytan dike û bi ayeta Quranê mewcûd e ku ana ku gotiye minel cinnetî wennasî, gotiye ew şeytanê ku weswasê têxê dilê însana de hem ji cinna ye hem ji însana ye. Peki yekê bêjê şeytanê cinnî, şeytanê cinnî Xwedê Teala wilo ew quwet daye de tê ser qelbê însana û weswasê têxê dilê wa de. Yê însan çilo şeytanê însî çawa weswasê têxê dilê mero de? Mîsa wila ana mero bi çavê xwe li însanekî xirab mezênê wextê xirabiyê dikê. Guhê xwe mero li însanekî xirab guhdarî bikê. Ew Di dilê meriv de dibê waswas. Heta şeytanê însî ji şeytanê cinî jî bêhtir meriv dixapênê. Ê ê însî ê cinî waswasê tavêjê dilê meriv eger meriv wekî kir û heke meriv neke. Lê ê ê yê yê cinî a yê cinî waswasê tavêjê dilê meriv heke û xeberdanê wehyê tavêjne dilê hevdû û îdî yanî wehya wehî mana mana di vir de mana îlhamê ya. Weke ku yanî em bêjin ji hev re alîkariyê ji hev re dikin neûzûbillah û ser Em ê ana dîse di vir de wilo qise em ê mana Qul eûzû bi rebbin nasê em ê bibêjin Bismillahirrahmanirrahîm bi navê wî Xwedayê ku Rehman û Rehîm a. Qul eûzû bi rebbin nasî. Tu bibêje ya ya Muhammed, malum e wextê ku tiştekî Rabbê alemê ji Muhammed re ji pêxemberê xwe re bêjê gaye ku me bielmênî. Ji me teva re tê gotin axleb. Tu bibêje ya Muhammed ez hefza xwe dikim bi bi Rabbê însana û Melikî nasî û îlahê însana. Melikê însana û îlahê nasî û îlahê însana îdi ez hefza xwe dikim min şerril weswasil xennas Ji şerrê wî waswasê xennas ku ji navê şeytan bûye waswas, wextê meriv zikrê Xweda dike û behsa.